و بیستیه هاتیه گوتن ji cîranê xwe hez bikin lê ji dijminê xwe nifret bikin. Lê ez ji we re dibêjim ji dijminê xwe hez bikin û ji bo wan du'a bikin ê ku tengahiyê didin we. Ma hûn ji we hez dikin, hûn ji wan hez kin. Ba xilata we çi ye? Hûn baweriya xwe midînin. Hûn nas dikin ez rê û rastî û jiyanim. Eger ne bi destê me bê hûn ti cara narin mala bav. Ji ber wê yekê ez hatim dinyayê. Ez şadiyê rastiyê bidim û kî li rastiyê digerê ew ê dengê min godar bike.